هات جوانێ من بشەو دەلال و رند و شێرینێ جواندا بوو کو بێدینێ مەدیناکا شەوا ئینێ سڤک هاتی جوانێ من شەوا تاری li min xweş kir dilê xemdî de pirgeş kir li xanî xanimê meş kir û daye dergevanê min ji lêvên sor şekir barî bi min da wê bi nasdarî şeraba ku pikê darî vekir wê pê zimanê min me gotê ey şepala min şîrîn û çavxezala min tu wî naz û delala min tu tîna laş û canê min li pêşber min tu wî laleş me ser birber du çavên reş bi min de wê meya bêxeş ji lêvên erxewanê min çiraya ber dilê seyda di rojên şahî û heyda te can û dil ji min keyda bi birhên dilrevanê min li ber hev her du rawestan me dest birne li ser destan li ber min zû derê bostan vekir bû pasîbanê min ketim baxê bihiştê zû devê tihnî gihiştê zû me dest avê te qiştê zû di birhên reşkevanê min me sîng û ber kirin talan du biskên reş wekû dalan serî berdane ser xalan revandin wan rewanê min ketin dinya nedînê em di gulzara evînê em nema guhdin li jînê em di ber sîngê de xanê min di ber sîngê de perwînê wekû ferhad û şîrînê me a girdaya benzînê di sohtin cerg û canê min dil û cergê me tevsohtin nema gazin nema gotin bi wîn em yek meger cotin ew e pût û xwedanê min xwedana jîn û pertavê me gerden xiste nêvdavê gihiştin kunbeda ravê ku dil da destçûwanê min cigerxwîn bû ji wan destan ketim wek serxweş û mestan bi van pendan bi van ristan çi deng daye cîhanê min